Mêvanê me jî Serokê berê yê Partiya Maf û Azadiyan, siyasetmedar, nivîskar, şair Birêz Kemal Burkay e. Birêz Kemal Burkay em xêr hatin. Spas. Du roj ma êdî tebî heyecan, kelecan di partiyan de zêdetir bû. Tebî xebatên partiyan jî dewam dikin. Hakpar yanî Partiya Maf û Azadiyan jî wê beşdarî li bijartinê bibe. Heta niha performansa Partiya Maf û Azadiyan bi taybetî em ji Hakparê dest pê dikin çawa ye? Qenaata we xebatên partiyê çawa ke hûn çi dibînin? Hakpar gor îmkanên xwe kar û xebat dike. Tabî îmkanên me ne mezin in. Me ji xezînê alîkarî nestandiye hûn zanin. Wekî partiyê din? Tabî wekî din jî yanî li pişt me wisa dewlemend tune ku bikaribin me fînanse bikin. Em gor îmkanên xwe kar û xebat dikin. Lê di cihekî fireh de em dikevin hilbijartinê. Di 77 herêman de me endam nîşan dane bo parlamenê. Hevalê me li her derê jî çi ji dest wan tê dikin. Peki hûn çima li ser navê partiyê ketin? Yani hûn mesela serbixwe wek namzetên serbixwe beşdar bûna baştir nedibû? Na, bi vî şeklî baştir e bi raya me. Yani em wek partî dengê xwe wê bidine bihîstin. Em çi dixwazin? Yani bo çareseriyên pirsên welat siyaseta me çi ye? Em çi dixwazin? Bila xelk me nas bike. Ew baştir e bi raya min. Peki xebatên partiyan dewam dike. Tabii iktidar, muxalefet, lîderên partiyan her roj li du bajaran, sê bajaran digerin, mitîngên xwe didomînin. Dê gava ku meriv li nîqaşên siyasetê binêre gelek meseleyên ku derketine pêş hene. Bi taybetî jî Serokwezîr Ahmet Davutoğlu di mitîngê xwe de her tim bilêv dike, tîne ziman dibêje. Tevî meriv gava ku dîrokê jî binêre li vî welatî 10 sal carê darbe çêdibû. Hûn baştir dizanin di nav siyasetê de bi taybetî jî ew siyaseta piştê şêstî, 25 27 gulanê ji wê rojê bigirin heta îro di nav siyasetê de hûn baştir dizanin ku çi bûye di dîrokê de. AK Parti di sala 2002 de hat iktidarê û dîsa gelek talûke jî çêbû ji bo AK Partiyê. Yani parti doza girtinê çêbû, e-muxtire hebû, gelek teşebusê derbeyê hebû, hevdê 25ê qanûnê hebû. Û îro Serokwezîr Ahmet Davutoğlu behsa tiştekî dinê dike, dibêje hemû muxalefet bûne yek. Nikarin stratejiyek ji bo bi tenê partiya xwe bimeşînin, bûne yek. Di nav xwe de koalîsyoneke çêkirin. Armanca wan jî bila êdî AK Partî neyê îktîdarê ev e û di mîtîngê xwe de di axaftinên xwe de jî qet hevdû rexne nakin. Rexneyek wiha heye gotinên Serokwezîr hûn çi dibêjin? Belê. Çend roj berê ez di Kanal A'yê de bûm. Belê. Min jî ev tişt got. Yani çawa partiyên muxalîf, partiyên opozisyonê tabî hevdu rexne nakin, hemûya berê xwe dane hikûmetê. Yani bikaribin partiya hikûmetê AK Partî ji hikûm daxilin. Yani ev aliyekî va tiştekî normal e ji ber ku ewana muxalefet in. Yani li hemû welatan de jî wisa ye. Muxalefet dixwaze ku hikûmetê rexne bike. Belê gunekar bike û bi xwe bikaribe bê ser hikûm. Yani ev ne tiştekî ecêb e. Lê tabî tiştekî din heye. Yani ew muxalefet mesele wisa daniye ku rojevê de. Yani wekî ev hikûmet eger neçe pir xirab e, eger ew hikûmet bimîne yani pir xirab e filan. Yani wek felaketekî nîşan didin. Tabii yani bi raya min kêmasiyên hikûmetê hene. Kêmasiyên AK Partiyê gelek in. Divê dawiyê de jî. Ez bi xwe jî wan kêmasiyan nîşan didim, wan şaşiyan nîşan didim û rexne dikim. Lê tiştekî din jî heye. Yani muxalefet bi xwe çi dixwaze? Rast e em kêmasiyên hikûmetê dibînin, dibêjin ku filan tişt nekir. Divê ew bikira. Peki Birêz Burkay. Muxalefet çi dixwaze? Ew ne diyar e. Tabii yani mesele nuha ez tim jî dibêjim. Tenê filan kes bila biçe filan kes bê. Ne ev e mesele. Yanî mesele ew ê ku bê wê çi bike. Yan jî em çi dixwazin? Peki em vê Yani em çareseriya pirsên welat dixwazin. Peki em vê meselê piçek vekin. Yani muxalefet madem ku dixwaze were îktidarê peki çi ye? Gava ku hûn li gotinên lîderên muxalefetê binêrin, li mitîngên wan binêrin, li bernameyên wan ji bo hilbijartinê binêrin, hûn alternatîfeke dibînin? Ez nabînim. Ji bo îktidarê. Belê, yani alternatîf nabînim. Çima nabînim? Ji ber ku pirsên welat ta ji berê mane. Yani mesela pirsa Kurd pirsa sedsalan e, ne pirsa îro ye. Ev pirs hîn jî çareser nebûye, hîn jî di cihê xwe de ye. Yani tebî di zeman de bi taybetî van salên dawî hin tiştên pozîtîf, musbet hatin kirin. Lê dîsa jî pirs bi temamî çareser nebûye. Gavên hê Yani mafên gelê Kurd nehatine naskirin. Mafên perwerde, mafên xweîdarekirinê, yani mesela em dibêjin bi şiklekî federalî, hinek dibêjin ku otonomî. Yani ev mafana nehatine naskirin. HDP behsa xweseriya demokratîk jî dike lê belê di mîtîngên HDP'ê de ne hevserokê giştî yê yani HDP'ê ne Selahattin Demirtaş ne jî Figen Yüksekdağ qet behsa statuyek we jî nakin. Belê, behsa demokratiyê dikin lê demokratî çi ye? Yani li Tirkiyê wexta ev pirpartîtî çêbûye vir de ta di 1946 an vir de behsa demokratiyê tê kirin. Lê demokratî yanî çi bûye li Tirkiyê? Na. Na HDP jî êdinê jî behsa demokratiyê dikin. Lê demokratî çi ye? Wexta tu pirsên xwe çareser nekî, tu pirsa Kurd çareser nekî, pirsa 20 milyon, 25 milyon Kurd çawa demokratî tê vî welatî? Tu pirsa Aleviya çareser nekî, çawa demokrasî tê vî welatî? Yanî li Tirkiyê Gor welatên pêşketî, welatên Ewropa Rojava yan Yekîtiya Ewropa demokratiyek tune. Em wî standardê dixwazin. Yanî Tirkiye bila bibe endamê Yekîtiya Ewropa. Tirkiye standardên Yekîtiya Ewropa di warê demokrasiyê de bila bi cî bîne. Em vî tiştê dixwazin. Lê mixabin di nav daxwazên HDP'ê de jî tune. Hûn di daxuyaniyek xwe de ku beşdarê televîzyonek bûn hûn dibêjin HDP proje HDP'ê tune ji bo çareseriyê û HDP Kurda dixapîne. Gotinên we wiha ne dîsa hûn behsa Aydin Doğan jî dikin dibêjin niha jî yanî Aydin Doğan destek dide ketiye bin xîzmeta Aydin Doğan. Çi ye yanî çima dixapîne HDP? Çima? Tabii yani rojnama Hürriyetê yan jî em bêjin kanala CNN'ê. Yanî di warê pirsa Kurdî de pir misbet difikire. Na, heye îro çi kiriye? Heye îro derheqa Kurdan de çi kiriye? Mixabin. Yanî eger îro siyaseteke şovîn hîn li vî welatî bi temamî ranebûye, rola medyaya Dogan jî tê de heye. Madem ku medyaya Dogan ewqas piştgiriya HDP'ê dike ji bo çi? Yanî pir ji Kurdan hez dike yan pir demokrasiyê dixwaze? Na, mesele ne ev e. Mesele AK Partî bila biçe. Yanî meseleya Aydin Doğan, medyaya Aydin Doğan, rêxistina paralel Cemaeta Fethullah Gülen niha îro ku destek didin HDP'ê di hemû kanalên xwe, di medyaya xwe de jî bawekê zelal eşkere ye yanî ev Yanî berjewendî ye yanî daxwaza wan bi tenê çûyîna hikûmeta AK Partiyê ye. Ev e, ev e. Yanî ne mesela demokrasî ye, ne çareseriya pirsa Kurd e. Eger çareseriya pirsa Kurd be, eşkere wê tiştî dibêjin. Mesela bila rojnama Hürriyet, bila CNN, bila bêje pirseke me yê mezin heye pirsa Kurd em çima çareser nakin li ser esasê wekeviyê? Em çima heqê Kurdan nas nakin? Mesele ne ev e. Mesele ne ku HDP were pirsa Kurd çareser bike. Ne wisa. HDP dev ji pirsa Kurd berda da ku bikaribe bikeve parlamenê. Ji xwe berê jî tune bû. Yanî wexta BDP'ê de jî tiştek tune bû. Lê ev hevalana wexta BDP'ê de xwe wek partiyeke Kurd nîşan didan. Hîn jî wisa dibêjin. Wexta diçin herêmê Kurdistanê dibêjin em partiya Kurd in. Yanî em Kurda temsîl dikin. Ma mesela AK Parti dikeve hilbijartinê gelek aciz dibin. Dibêjin hûn çima dikevin hilbijartinê? Çima çima yani ev ev hûn yekîtiya Kurda dibêjin xirab dikin. Baş e ma hûn ji bo Kurdan çi dixwazin? Peki tiştek tune ku hûn ji bo Kurdan dixwazin. Hûn çima dibêjin ku Kurdan em temsîl dikin? Bi raya min îro. Yê ku mafê Kurda diparêze Hak-Par e. Bona wê yekê jî ambargo li ser me heye. Mesela CNN'ê rojekî gazî me nekiriye. Heya hinek wan yanî hinek kesê wan gotin em gazî hemû partiya bikin. Îro Em ê dorê bidin hemû partiyan bila werin li vê derê bîr û rayê xwe bila bêjin. Lê gazî me nekirin. Me telefonî wan kir me got baş e hûn çima gazî me nakin? Wele gava ku meriv li medyaya Aydın Doğan binêre her roj mesela behsa Büyük Birlik Partisi, Saadet ew tifaqa netewî dikin. Nûçeyên wan jî her roj ku çar salê carek behsa wan dikin ew jî di hilbijartinê de bi taybetî jî hilbijartina heftê Hezîranê. Tebî divê gelek partî hene dikevin hilbijartinê. Divê meriv behs bike ku Hak-Par jî ji wan yek e Partiya Maf û Azadiyan. Hûn dibêjin ji ber ku partiya me, Partiya Maf û Azadiyan beşdarê hilbijartinê dibe, HDP aciz e ji me. Belê. Yanî û behsa Yekîtiya Kurda dike. Pekî madem wiha ye HDP bang li we kir ji bo tifaqekî? Na. An jî hat ber derê we got werin em bi hev re bikevin hilbijartinê? Yanî HDP nehatiye, Hak-Parê re ne tiştek negotiye. Werin kerem kin em dikevine hilbijartinê em hev re bikin tiştekî. Em hev re bikevine hilbijartinê. Tiştekî wisa çênebûye. Lê ez rastiyê bêjim, bi vê siyaseta HDP'ê, HDP bê me re bêje were em hev re bikevine hilbijartinê em qebûl nakin vî tiştî. Çima? Ji ber ku siyaseta HDP'ê em şaş dibînin. HDP yanî pirsa herî mezin ê vî welatî pirsa Kurd e. MHDP jî ji bo pirsa Kurd dibêje ez ava bûme, dibêje ez Kurdan temsîl dikim lê bo Kurdan tiştekî naxwaze. Yanî em çima HDP'ê re bikevin hilbijartinê? Siyaseta me û HDP ji hev gelek cuda ye. Em daxwazên gelê Kurd bilind dikin. Em dibêjin bila Kurd bê siyaset nemînin. Kurd bila neyêne xapandin. Daxwazên Kurdan çi ye? Xwe bi xwe îdare bikin di herêma xwe de. Zimanê Kurdan bibe zimanê fermî, bibe zimanê perwerde. Yanî hemû mafê Kurdan bila were naskirin wek xelkekî, wek miletekî bila were naskirin. Ê HDP qet tiştekî naxwaze. Proje, ev proje şaş e li gor we. Lewra li ser daxwaza Ocalan HDP hat avakirin û mesele çi bû? Mesele êdî bi tenê bi siyasetmedarên Kurda, bi tê li ser meseleya Kurda, Problema Kurd de siyaset neyê meşandin. Bila partiyeke Tirkiyeyî çêbibe û hemû rengê dengê ciwatê, ciwata Tirkiyeyê jî tê de cih bigirin. Proje ev bû. Win siyaseta 65î disa ku piştê derbeyê bi taybetî jî siyaseta heftî baş dizanin ku di nav wê demê jî di nav siyasetê de bûn. Wê demê jî di nav çepên Tirk û çepên Kurda de tifaqekî tune bû. Yanî mesela ew partiya karkeran hebû. Belê. A Tirkiyê û neçû serî. Yanî ew jî projeyek bû gelo gor qenaata we û nebû. Yanî siyasetmedarên Kurda û çepên radîkal ên Tirka gava ku tên cem hev ev ev jî projeyek bû 50 sal berê lê bi ser neket. Îro projeyek wiha dîsa HDP ye gelo û çi ye li gor we hûn behsa şaşitiyek dikin? Tabii dema Partiya Karkerên Tirkiyê de yanî Türkiye İşçi Partisi'yê de tabii dem ew demek bû derbas bû. Lê di wê demê de jî yanê me çepê Kurdan me dît ku hevalên me yên Tirk çepên wan nikarin bernameyekî daynin bo Kurdan. Yanî eger bernamaya wan bi rastî Mesela ji bo çareseriya pirsa Kurd rêk û pêk bana, me dikaribû em hev ve kar bikin. Yani eger wana bigotana ku em razî ne gelê Kurd qedera xwe bi serbestî tayîn bike, gelê Kurd bibe xwedî heqên xwe, mesela em federalî sîstemeke federalî dixwazin, eger bigotana me çima li hev nekirana? Lê me dît ku ew nikarin bernameyekî rêk û pêk li pêş xwe dayînin ji bo çareseriya pirsa Kurd. Me riya xwe kut kir. Yanî tevgera kurdî bi serê xwe partiyên xwe ava kirin. Ha îro jî çepê tirka dîsa di mesela kurdî de ne wisa dilsoz in. Yanî nikarin bernameyekî dayînin. Çima wek evkên xwe difikirin, wek sermiyandarên xwe difikirin. Dîtinek wiha ye. Yanî dibêjin mesela dibêjin çepê tirka dixwaze ku siyaseta kurda bixe bin kontrola xwe. Zîhniyeta xwe. Him bin kontrola wan de be him jî kurd tiştekî nexwazin. Mesela niha ji HDP'ê gelek razî ne. Dibêjin ku wellehî HDP qet tiştekî naxwaze bo Kurdan. Çiqa baş. Ê baş e ma dewlet jî heya îro ev siyaset ajotiye. Sermiyandarê. Tirkiyeyê jî ew siyaset ajotine. Wana jî nexwestine ku Kurd bibin xwedan heqekî. Ferqê wan û sermiyandarên wan çi ye? Ew ne siyaseteke çep e. Ew ne siyaseteke marksî ye jî. Yanî siyaseta marksî di mesela gelan de gelek eşkere ye. Siyaseteke gelek baş e. Lê mixabin çepê tirka tim jî ev siyaseta rast nedane pêşiya xwe. Ewana dev nekarîn dev ji şoviniyê berdin. Îro jî wexta li HDP'ê re li hev dikin ev e mesele. Mesele kurdî danîne aliyekê gelek kêfxweş in ji vî tiştî. Lê bi vî şiklî meseleyên welat çareser nabin. Bi vî şiklî demokrasî nayê Tirkiyê. Yanî eger ew dixwazin demokrasiyê jî bînin, nikarin bînin. Yanî bo kî dixwaze demokrasiyê bîne li vî welatî divê pirsa kurd çareser bike, mafên elewiya nas bike, yanî daxwazên wan ew bike. Demokrasiyeke fireh bikaribe bîne Tirkiyê bi şiklekî Yekîtiya Ewropa. Yanî ew bi rastî xetereke heye ku ew pirsgirêk çareser nebin nikare li Tirkiyê demokrasî ava be. Belê. Niha gava ku meriv me destpêkê de jî got ku Serokwezîr Ahmet Davutoğlu jî behsa koalîsyonek dike lê Mesela slogana MHP'ê heye. Bi tirkî dibêje Türkiye bizimle yürü. Türkiye bi me re bimeşe, bi gel me bimeşe. Dost Sirri Süreyya Önder parlamenterê HDP'ê daxuyaniyek da û got em dikarin bi MHP'ê re bimeşin. Ji xwe di medyayê de jî behsa koalîsyoneke tê kirin, tifaqek tê kirin û tê gotin ku heke AK Partî bi tena serê xwe nebe îktîdar wê HDP Sirri Süreyya jî got ku yani em dikarin koalîsyonekî jî çêbikin. An jî koalîsyona HDP û CHP jî bê çêkirin. Hûn çawa qenaata we çi ye? Yanî piştî ku rexneyên we li ser HDP'ê. Ê tabî yanî HDP kete parlamenê em bêjin. Yanî wê çi bike? Em ferz bikin ku AK Partî wê nekaribe tena xwe hikûmetê çêbike. Divê muxalefet çêbike. Muxalefet ji kê pêk tê? CHP ye, MHP ye, HDP ye. Yani divê her sê bêne ba hev ku bikaribin hikûmetekê ava bikin. Sirri Süreyya wê dibêje. Yani Sirri Süreyya tiştekî ku dilê xwe de ye gotiye. Baş kiriye ku gotiye. Pekî bi bi MHP'ê re ew dikarin pirsa Kurd çareser bikin. Yani ji xwe daxwaza wan tune. Mesela Bahçelî gelek caran dibêje ku îşte eger AK Partî bimîne wê federasyon were vî welatî. Wê welat parçe be dibêje. Wê em ê pêvajoya çareseriyê bi dawî bikin. Belê. Ha eger bo HDP'ê jî wisa dibêje. Dibêje hikûmetê û PKK li hev kirin wê federasyon werin. Na PKK tiştekî wisa naxwaze. PKK zû da dev ji daxwazên hemû daxwazên xwe berdaye. Serokê pkk dibêje ku em qet tiştekî naxwazin, ne serxwebûn, ne otonomî, ne federasyon. Dibêje em naxwazin. Em komara demokratîk dixwazin. Ew komara demokratîk jî komara Demirel e ta berê de. Demirel jî digot ku em welatekî demokrat in. Yanî çi ferqê wan heye îro di vî warî de? Pekî li vê derê. Nuha mesela Sirri Sureyya jî dibêje em MHP'ê re wê çêkin. Baş e MHP dijî federaliyê ye. MHP dijî otonomiyê ye. MHP pirsa Kurd qet qebûl nake. Dîroka MHP'ê em qebûl nake. Çawa MHP'ê re çêdikin? Dîroka MHP'ê û dîroka CHP'ê. Tabii. İnkar tune, asimilasyon tune. Çawa tune? İnkarkirina Kurda û zimanê Kurdî tune. Çawa tune? Peki îro madem tiştek wiha heye HDP ku dibêje em îradeya Kurda temsîl dikin. Îro çawa diçî bi partiyên wiha re tu behsa koalîsyoneke. Gelo li vê derê hedef çi ye? Yanî rêvekirine, rêyek tê vekirin ji bo ew partiyên ku bi 50 salan, 10 salan, 100 salan ku dijminatiya Kurda zimanê Kurdî kirin û îro jî bi destê HDP'ê dikarin rêyeke îktîdarê vekin. Yanî tiştek wiha heye, armancekî wiha. Yanî ev 50 sal e ez dibêjim ji xwe siyaseta Tirkiyê de Ewkeke xelekeke fasît, fasît daîre, hebû. Yanî filan kes diçe ji hikûmetê yê dinê tê. Tiştek nagore. Pirsên welat ên bingehîn, ên giran çareser nabin. Bi destê HDP'ê jî çareser nabin. Yanî ev jî lîstikek e. Ev lîstike bi destê bi destê HDP'ê tê kirin. Xapandina gelê Kurd e. Lîstikek e. Demokrasî jî nayê. Çepê tirka jî xwe dixapînin. Yanî ew ê ku xwe dane dora HDP'ê, Ew bûne gelek serxweş bûne dibêjin em ê bikevine parlamenê baş e bila bikevine parlamenê. Çepê Tirkan ji xwe bi serê xwe nikarin bikevine parlamenê. Hêza wan têrê nake. Bila bi riya HDP'ê bikevine parlamenê. Lê ew nikarin demokrasiyê bînin. Heya ku ew bernameyeke têkûz li pêş xwe daneynin. Ew bername jî tune. Yanî ewana îro gelê Kurd dixapînin. Wek sermiyandarên xwe gelê Kurd dixapînin. Yani tiştek ji wê ne dernakeve. Yani MHP, koalîsyona bi MHP'ê re an jî koalîsyona bi CHP'ê re. Ê tebî HDP gava ku diçe mîtînga hebû her roj bangê welatiyan dike Selahattin Demirtaş ray dixwaze û dibêje yanî îradeya gelê Kurd em in, em temsîl dikin, HDP temsîl dike. Ê gava ku tu bi MHP'ê re koalîsyoneke çêkî wê çi bibe? Yanî li vê derê Kurd biçin wê bêjin partiya me HDP ye, em ê rayê xwe bidin HDP'ê. Ê got MHP û HDP were îktidarê. Yanî wê çi bibe? Na HDP, pkk, ew partiyên ku bi pkk re hereket dikin, evana prensîbên vana tune. Îstîkrar di vana de tune. Siyaseta vana ji îro heya sibê dikare biguhre. Yanî ewana bikevine, bila bikevine parlamenê. Yanî bila barajê derbas bikin ha. Ez ne dijî wê me. Bila barajê derbas bike HDP. Em bibînin wê çi bike. Baştir e. Eger nekeve parlamenê bêje ku nehiştin em bikevine parlamenê, em ketine parlamenê da Tirkiye rizgar dibû, demokrat bû filan. Na, ew ne rast e. Bila bikevine parlamenê, bila her kes jî bibîne. Divê em ji vê yekê netirsin ha. Em ji vê yekê netirsin ku HDP bikeve parlamenê, dikeve parlamenê, bila bikevî. Bila barajê derbas bike. Ez ji vê ne natirsim. Heya ez rastiyê bêjim, ez dixwazim ku ewana barajê derbas bikin. Çima? Bila xelk bibîne vana xelkê dixapînin. Bernama vana da tiştek tune. Vana dev ji pirsa Kurd berdane. Vana xelkê Kurd dixapînin. Bila xelk ji vê yekê bibîne. Ha eger AK Partî ji ser hukm biçe dinya hilnaweşe. Eger CHP û MHP û HDP partî xwe re hikûmetekê ava bikin dinya hilnaweşe. Lê pirsa pirsên welat jî çareser nabin. Ha bo çareseriya pirsa Kurd divê em berê xwe bidine tiştekî. Çi hikûmet çi muxalefet, çi AK Partî çi CHP, çi Kurd çi Alewî yanî xelkê vî welatê hemû divê em berê xwe bidin ev welat bi welatekî demokrat. Em pirsê vî welatî çareser bikin. Ji bo demokrasiyê tabii nava va çi şer e? Yani şerê çi dikin? Yani ez ez rastî bêjim. Na hikûmet muxalefet şerê çi dikin? Şerê iktidarê dikin. Ez bibim iktidar, ew dibêje ez Yani CHP wisa dibêje, CHP MHP wisa dibêje. Bila bibin. Yani hikûmet jî dikare biguhere. Lê çi ye? Kî pirsên welat çareser dike û çawa çareser dike? Lê li gor qenaata we, belê li gor qenaata we heta niha ji bo çareserkirina problem û pirsgirêkên welat tu alternatîfek ji çênebûye di siyasetê de. Ez dibêjim ku ez îdia dikim em wek Hak-Par em partiyeke piçûk in. Belê. Îro em nikarin bikevine parlamenê, ev hêza me tune. Xelk bi giranî ne li pişt me ye. Lê ez îdia dikim ev bernama partiya me bernameyeke baş e ji bo Tirkiyê, ji bo Kurdan. Yanî eger Hak-Par, partiyeke wek Hak-Par bikaribe roleke baş bilîze, xurt be, xelk piştgiriya me bike, vê wextê li Tirkiyê pir tişt diguherin. Yanî berî her tiştî pirsa Kurd çareser dibe, ev welat ji vê barî xilas dibe. Ji vî derdê mezin xilas dibe. Aştî tê vî welatî. Kurd azad dibin. Aştî tê vî welatî. Heyiyên me, dewlemendiyên vî welatî di şer de naçin. Xortên zarokên xelkê namirin di şer de. Bona wê yekê pirsgirêka mezin, pirsgirêka Kurd e. Ji ber ku ew dikare aştiyê bîne vî welatî, ew dikare demokratiyê bîne vî welatî. Mamoste, pirsa dawî wextê me êdî qedê hêdî hêdî ew jî pêvajoya çareserkê. Lewra êdî hikûmet jî dibêje yanî heke ku AK Partî tune be pêvajo mêvajo jî xilas bibe bi dawî bibe. Qenaeta we çi ye? Yanî heqeten wê xilas bibe? Yanî çi ye? Na mesela AK Partî jî di van du salan de ew du sal baş bi kar neanî. Ez vê bêjim. Çima? Yanî mesela dikaribû efekî derîn ew ê serî çiyê dakevin. Ew ê derwelat vegerin. Ê zindanê bila derkevin. Madem ku em aştiyê dixwazin. Madem em dibêjin em pirsa ku çareser dikin. Divê ev gavana bihatina avêtin. Yek. Na mesela perwerde bi zimanê. Belkî dikaribû hikûmet gavekî bavêje. Bo guhertina destûrê dikaribû gavekî bavêje. Lê mixabin ew gav nehatine avêtin. Yanî ev jî kêmasiyên hikûmetê ne em tim jî dibêjin. Lê eger ew hikûmet biçe AK Partî, CHP were, MHP were ji xwe pêvajo disekine. Rastan ji xwe MHP dibêje yanî. Disekine. Belê MHP dibêje. Yanî îhtimal e belkî hîn xirabtir jî be. Îhtimal e hîn xirabtir jî be. Yanî rewşa ji rewşa îro wê xirabtir. Yanî hikûmet qenebe îro dibêje ku bila Silah bêdeng bin, em bi vê pêvajoyê em xwedî li pêvajoyê derdikevin. Qeneba vî tiştî dibêje, yani nermayiyek heye. Silah jî bêdeng in, ev tiştekî baş e. Lê sibe wê siyaseta MHP'ê çi be ev hikûmet? Siyaseta CHP'ê wê çi be? Ji ber ku pêşniyareke projeyeke wan tune. Projeyeke wan tune. Wexta proje tune bibê nebê siyaseteke hişk wê baş. Car de nişkayiyek çêbe, ev jî heye. Yanî ez dibêjim CHP jî roleke mezin dikeve ser pişta CHP'ê, partiya muxalefetê ye. Divê bernameyeke têkûz di pêşiya xwe dayne. Ez kêfxweş dibim eger CHP vî tiştî bike. Eger AK Partî gavên mezin bavêje ez kêfxweş dibim. Gelek spas Birêz Kemal Burkay.